Gûrê mezhebê Îmamê Şafiî nimêjên sinnetên girêdayên farza yan yên pêşga farza û piştî farza tên kirin. Çend riqaet in, çawa tên kirin, înşallah ez ê behsa wê bikim. Gelek xelk pirsa dikin dibêjin Seyda eceba gûrê mezhebê Îmamê Şafiî û Henefî wek êk in hon jêk cida ne sinnetê wa, hon çend riqaet in, em ê çawa bikî gelek vê pirsê dikin. Ji ber hindê min jî got înşallah ez derheqê vê de vîdyoyê çêkim. Birayên ezîz, xwahên delal ez ewil vê bêje hewe. Sunnetên rewatib em dibêjî va sunneta. Ev sunnetên pêşga nimêjê û piştî nimêja tên kirin. Sunnetên rewatib du çeşîd in. Êkê ji wa sunnetê muekkede hene. Sunnetê muekkede çi ye seyda? Yê ekserî Pêxemberê me eleyhî selatu weselam ev sunnetê henê kirîn. Kêm terk kiriye. Bêjin vê sunnetê muekkede. Ya dîtir ya diduwê sunnetê xeyrî muekkede heye. Xeyrî muekkede cana Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam ev sunneta he kiriye, cana jî terk kiriye nekiriye. Ez ê bo hewa nimêja sihorê de dest û pê bikim heta nimêja eşa ez bêjim. Nimêja sihorê, pêşga farzê du reqaet sinnetê muekkede hene. Ev sinnetê hene Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam bêjitin, kî du reqaet sinnetê pêşga farza sihorê bikitin, ew du reqaet bêjitin ji dinyayê û ew tiştên dinyayê de xêrtirîn e. Ew ku xêr û ecra wê heye, derheqê vê sinnetê jî gelek hedîs Pêxemberê me behsê dikitin. Du reqaet sinnet pêşga farza sihorê heye. Niyeta wê jî em ê bêjî min niyete du reqaet sinneta nimêja pêşga farza sihorê bikim ji Xwedayê xwe re Allahu Ekber. Çeşîdên niyeta hene lê belê bêjin pêşga sihorê. Bila mirov vê bêjitin niyetê kûlê jî hîn dikarî bêjî min niyete du reqaet sinnetê rawatib Pêşiya farza siharê bikim ji Xwedayê xwe re Allahu Ekber. Piştî farza nimêja siharê sinnet nînitin. Du reqaet tenê pêşiya siharê hene. Em bê nimêja nîvro. Nimêja nîvro çar reqaet sinnet pêşiya farzê heye. Du reqaetên wa sinneta sunnetê muekkede ye, her du sinnetên dî sunnetê xeyrî muekkede ye. Em dikarî va çar reqaetê henî gel êk du jî bikîne. Yanî çar reqaet em dikarî nimêjgê de bikîne. Lê belê mezhebê Îmamê Şafiî de mirov di reqaet di reqaet nimêja sinnet bikitin eva henê xêrtir e, fazîletlîtir e. Lê em dikarî çara jî gelêk bikî. Gelê jî vê pirsê dikin dibêjin Seyda em dikarî çar reqaet sinnet gelêk du bikî? Belê mirov dikaritin. Piştî nimêja nîvro jî dîsa çar reqaet sinnet hene. Di duên wa sunnetê muekkede ne, her du gendî sunnetê xeyrî muekkede ne. Ew jî çar in. Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam bêjitin, Kî çar reqaet sunnetên pêşga nîvro û piştî nîvro bikitin, cehnim jê re heram dibitin. Ew însan jê re dibitin kefaretê gunehê wî. Hedîsêk dî de diga me Ayşe dibêjitin, Kî çar reqaet sinnetê piştî nimêja nîvro bikitin, jê re cennetê de xanîge ava dibitin. Em bê nimêja êvarî, nimêja esrê. Pêşka nimêja êvarî jî çar reqaet sinnet hene. Ev çar reqaet sinnetê hene, sunnetê xeyrî muekkede ne. Cana pêxember me kiriye, cana nekiriye. Piştî nimêja êvarî nimêjên sinnet nînitin. Em bê nimêja mexreb. Nimêja mexreb pêşga wê mezhebê Îmamê Şafiî de du reqaet sinnetê xeyrî muekkede hene lê belê çi cayê Şafiî nakit. Heger mirov mizgeftê de bit wextê me hebit em dikarî we du reqaet sinneta bikî welê piçkê sivik em bikîne. Piştî nimêja mexreb du reqaet sunnetê muekkede hene. Nimêja mexreb jî xilas, em hatî nimêja eşa. Nimêja eşa dîsa gurê mezhebê Îmamê Şafiî du reqaet sinnet pêşga wê hene, ew jî sinnetê xeyrî muekkede ye, heger mirov mizgeftê bit wextê mirov hebit em ê vê nimêjê bikî, lê dîsa ekserî Şafiîyê me vê nimêjê nakin, dîrek dest û pê farzê dikitin. Vê dê de mezhebê Henifî de çar reqaet sinnet pêşga eşa hene. Hene dibêjin ya Seyda, mane sinnetê Şafiî û Henifî ya jêk cida ne han wek êkê dibêjitin. Xaseten. Farza eşa pêşga wê Henefî de çar reqeet sinnet hene, weke dî Şafiî jî û Henefî jî wek êkin sinnetê wan. Piştî nimêja eşa jî du reqeet sunnetê muekkede hene. Piştî wa du reqeet sunnetê muekkede em hatî sunnetên witir. Evên henê jî girêdayên farzê ne. Wextê sunneta witir ji eşa dest û pê dikit heta îmsaqê, heta fecrê mirov dikaritin vê nimêjê bikitin. Mezhebê Şafiî de reqeet kê heta 11 reqeeta jî hîn dikarî vê nimêjê bikî. Ya fazîletî mirov sê reqeeta bikitin, sê reqeeta hîn dikarî gel êk du jî bikî. Dîsa ya xêrtir ewil hîn du reqeet witir bikî, piştre hîn reqeetik tin tenê witir bikîne. Hewa du reqeet sunnetê rawatib kir. Piştî wê hînê bijî min niyeta du reqeet sunnetul witir bikim ji Xwedayê xwe re Allahu Ekber. Piştre jî reqeet ke hînê bikî, hîn keyfa xwe ne zêdetir jî hîn bikî çêdibitin, nimêjên sunnet hûlê ne. Ê hinê bêjin seyda êne qezoyê me hene, ma em dikarî nimêjê xwe yê sunnet bikî. Derheqê vê de min vîdeoyekê çêkirî kanala me ya YouTubeê de bit, Instagramê de, Facebookê de hîn dikarî wê de jî vekînê. İnşallah ez ê danit derê ji va de YouTubeê de guhdariya wê sohbetê jî bikin. Rabbê alemê taat û îbadetê em bikî ji me qebîl bike. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.